Li bajarê Tedmûrê girêdayî parêzgeha Hims li Sûriya şer berdewam dike û çekdarên Daişê dest danîn ser texên bakurê wî bajarî û şûnwarên dîrokî yên Tedmûrê jî dikevin aliyê başûrê Rojavayê bajar. Li gor çalakvanên Sûriya, çekdarên Daeş piştî şerekî giran li gel hêzên artêşa Sûriya dest danîn ser beşekî mezin ji taxên bakurê bajarê Tedmûrê. Rêxistina mafê mirovan li Sûriya eşkere kir ku di encama şerê li bakurê Tedmûrê da herî kêm 29 çekdarên Daeş hatine kuştin, her wiha 47 leşkerên artêşa Sûriya jî hatine birîndarkirin û gelek ji wan jî hatine kuştin. Helîkopterên artêşa Sûriya jî duh bi bermîlên teqîner bajarokê Suxne û navçeya Aliye li nêzîkî Tedmûrê bombebaran kirin. Tora Sûriya zindiya dijber ragihand ku balafirên şerê yên artêşa Sûriya bi şaştî li leşkerên xwe dan û di encam da çend leşkerên wan hatin kuştin û hejmarek jî birîndar bûn. û ji aliyekî din va îro berpirsekî di artêşa Sûriya de ragihand ku hêzên wê ew navçeyên dibin kontrola rêxistina Daeş da rêzgar kirine û li ser vê yekê jî parêzgarê Himusê Talal Elbarazî di daxuyaniyekê ji ajansa nûçeyên Fransî re tekez kir ku hêzên rejîma Esed careke din ew navçeyên ku duh çekdarên rêxistina Daişê kontrol kirine vegerandine û niha rewşa wî bajarî kontrolkiriye û aram e û diyar kir ku di wî şerî da bîtir ji 103 çekdarên Daeş hatine kuştin. û rêvebira giştî ya UNESCO Rana Bokova roja înê di kongreyekî rojnamavanî da li Beyrûtê dilgiraniya xwe li hember rewşa Tedmûr anî ziman û daxwaza parastina şûnwarên wî bajarî kir. Her wiha rêveberê giştî mozexwana û şûnewaran li Sûriyê Me'mûn Abdulkerîm jî roja çarşemê bang li civaka navdewletî kiribû ku bajarê Tedmûrê dîrokî rêzgar bikin. û li aliyekî din jî hevpeymaniya niştimaniya dijberiya Sûriya jî di daxuyaniyekê da hoşdarî ji metirsiya kontrolkirina rêxistina Daeş ji bajarê Tedmûrê ya şûnwarî ra da diyar kirin û daxwaz ji rêxistina neteweyên yekgirtî UNESCO kir ku gavên ciddî ji bo parastina vî bajarî bike û zengilê metirsiyê li ser vî bajarî rabigihîne û her wiha daxwaz ji civaka navdewletî jî kir ku berpirsiyaretiya xwe li hember parastina şûnwarên wî bajarî bigire. Ev bangawaziyên navdewletî di wê demê de tên ku niha bajarê Tedmûrê dibin gefa rêxistina Daişê de ye, lê ev 3 salin bajarê Tedmûrê li ser destê hêzên rejîma Sûriya tê bombebarankirin û jê tê dizîn. Bê ku berî niha hûşdarî yan metirsiyek ji aliyê tû rêxistinên navdewletî yan sivîl bên tomarkirin ji bo parastina şûnwarên vî bajarî.